Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 67. Nivîskar Îmam Newewî, tercûme werger Ebdulezîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Xwedê rehma xwe li miriyê me teva bike. Xwişk û birayên delal, ev dersa me ya ji beriya vê de me behsa muhafizekirina sunnetên Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam. Yanî mû ji xwe re bike mînak û tewsiyê wî pey bîne û pî pey rêka wî biçe û ka adaba adab û erkanê vê çi ne. Em ser vê behsê sedkinyayî em guhabî hedîsa 159ê. Vêca xwişk û birayên delal heke keyfa heweş va dersê me re bêtê û hûn pê razî bî, rica min muhîm ji hewe ev e hûn vê dersa me bilav bikî. Yanî mesela her kes bila ji xwe re bike bila ji xwe re mesela soz bide bêje ez ê 50 mirova bikim abone vê qenala he. Qenala me ya YouTubeê belaş e û tu heq tê re nîne. Bila xêr xêra me xêra hewe jî jê bê û xêra me û xêra hewe bila ji vê dersa he bê û bila bi xêra miriyên hewe û xêra miriyên me. Ti menfeet te yanî ez ti menfeetê ji bo vê naxwazim yanî ti menfeeta min tê re nîne ji xeynî riza Rebbil Alemîn. Vêca ez hêvî dikim hûn jî heke hûn bêjî der tiştî baş e xoce dike û hûn keyfa hewe jê re bê vêca der û dûrê xwe guhê xwe bidinê û bila yên dûra hewe jî guhê xwe bidinê zorokên hewe û mezinên hewe û keçikên hewe biçûkên hewe diqane hem dînê me yê pîroz bê hînkirin, em pê hîn bibî û hem jî zimanê me yê kurdî, zimanê me yê dayikî neyê ji bîr kirin. Yanî ev ilmê he bi hezaran, bi hezar sala, bi sedan sala li medreseyê me de, li hicrê me yên memleketê me de ev bi zimanê me yê dayikî, bi zimanê me yê kurdî, kurmancî, ders hatiye dayîn, me divê em vê rîskê bidomînî, dewam bikî. Vêca rica min a muhîm, gelek muhîm ji hewe ev e ku hûn vê rica min ji bîr nekî û ser vê bisekinî û der û dûrê xwe gelek gelek bilav bikî, diqina gelek gelek însan îstîfadê jê bike. Ji hewe re bibe weke konîkek ya xêra, yanî weke kaniya xêra, weke serkaniya xêra ji me tev dara. Xwedê îş û karê me hemiya bike ji bo riza xwe û ji xeynî riza wî înşallah xaya me bila tune be û hedefa me bila tune be. Em ê dest xwendina hedîsên xwe bikî û wergerînî zimanê xwe yê kurmancî û kurdî. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, Kullu ummetî yedxulûnel cennete Îlla men eba. Cemî'ê ummeta min ê biçe cinetê, inciq ew kesê ku pê xwe daye erdê, yanî înat kirî, eba, yanî rûyê xwe vegerandî û înat kirî û lingê xwe daye erdê, gotiye ez nakim. Qalû, Ya Resûlallah, we men ye'ba, we men ye'ba, ya Resûlê Xwedê, kî ye ew ê ku pê xwe de erdê û înadê dike û bêje ez pey nayînim, kî ye? Ew ê ku neçe cinetê kî ye? Qale men ata'enî dexelel cenne. Kesê îtaya min bike, pê rîska min biçe û tewsiyê min pey bîne, ew ê daxilî cinetê bibe. We men asanî, ew ê ku pê emriya min bike, feqet eba, ewî înat kiriye, ewî lingê xwe daye erdê û ew bîje illah ez naçim cinetê. Yanî navê biçe cinetê, yanî hec rêka cinetê, yanî rêka xilasiyê rêka pêxember e. Hekem û pêxember ji xwe re bike mînak bî rêka wî biçe, hedefa dersa me jî ev e. Em jî rê lampên çirayên rêka dînê mubîn û hedîsên Resûlê me yê emîn navê dersa me jî ev e. Heçî veca îsyana min bike, pêemriya min bike, biya min neke, ew ê ewî înat kiriye, ewî lingê xwe daye erdê, ew naçe cinetê. Xwedê me muhafiza bike. Di zemanê me de Xwişk û birayên delal gelek gelek hicûm, gelek gelek şoreşî li ser dînê me yê pîroz e. Mesela. Haşa hin dijminiya Xwedê dikin, hin dijminiya pêxember dikin, hin dijminiya mezhebên me dikin, hin dijmina dijminiya şêx û meşarîxê me, alimê me dikin. Veca lazim e em hişyar bî û me haş xwe hebe hedîsên pêxemberê Xwedê aleyhî selam yanî ew Quran jey nayê cuda kirin yanî ew jî parçeyîş nûrxa Quranê ye ji wehya Rebbil Alemîn e yanî dewama wê ye. Tu bijî hedîs bila tune bin û ev e dîn nîvê dîn wenda bî. Ha bija divê me gelî gelî xweş xwe hebe. Pêxemberê Xwedê hûrî dibêje dibêje şey ev hedîsa he rewahul Buxarî Îmamê Buxarî rîwayet kiriye hedîs kitêbê gelî gelî sehîh e. Guhê xwe nedin ew ê ku dibêjin ma Buxarî kî ye ma Muslim kî ye ma Ebû Dawûd û Tirmizî û Nesaî û Îbnû Macih û Şafiî û Henefî û Ehmed îbnî Henbel û Îmamê Mal ev kî ne? Haşa wa bawjin çwêpê eyn hûrî dibêjin mixabin guhê xwe em guhê xwe nedî wa û em pî rêzka Dînê şe alimên xwe biçî, mujtehîdê xwe bikî, biçî şêx û meşarîxê xwe yên yên rêka dîn de nêng rêketîn, meha şiwa tinîne, eleqa me wa peyva tinîne, yê ser ilmê Xwedê û ilmê Quranê û ilmê hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selam em baş xwe re bikî mînak. Belê, hedîsa 160ê. Ve an Ebî Muslim ve qîle Ebî Îyas îbnî Selemete bnîl Ekwe'h, ji Ebû Muslim, hina vêca gotiye navê wî Ebû Îyasê Selemê kurê Ekwe'e, ji wî hate neqilkirin, dibêje, Enne raculen ekele inde Rasûlîllahî bişîmalihî, dibêje, zelamek li huzûra Pêxemberê Xwedê de, li nik Pêxemberê Xwedê bi destê xwe yê çepê xwarin dixwar. Malê me lazim e mû sunnete mû bi destê xwe yê rastê bixwe, bi destê çepê nexwe. He, heke yekî ne çep be, çep be û welî zikmakî çep be neke bi destê rastê bixwe, ew ba ew cuda ye. Ew ne yanî muxatabê vê men'a Pêxemberê Xwedê ye, ne li destê wî de ye çimkî ha vê cor yekê li huzûra Pêxemberê Xwedê de ser sifra Pêxemberê Xwedê vê re dixwarin dixwarin destê çepê xwarin dixwar, feqale kul bi yemînîke. Pêxemberê Xwedê got wî bi destê xwe yê rastê bixwe xwarinê. Qale la estatî'u. Pêxember got ez nikarim. Ez nikarim. Ne ku nikarî ji qestî we dikir. Niho jî mesela hin bijin em di xwe de modern î, em medenî bi destê çepê xwarinê dixwin filan. Ha, got ez nikarim Pêxemberê Xwedê got lestata'te. Tu nekaribî. Ma mena'ehu illa l-kibru Vêca çira bi destê xwe yê rastê naxwar, illa bi destê çepê dixwar? Çira men'a wî dikira bi xwarina bi destê rastê çi bî? Kibir bî. Kibra wî hebî. Xwe mezin dî danê. Ew jî jê re ji xwe re dikira tişt dikin. Em destê çepê xwe nedixwin. Qale fema rafa'aha ila fîhî. Nekarî bikişîne wê luqma xwe bigihînî devê xwe. Cih da destê wî şelaha. Destê wî şelaha. Nekarî destê xwe luqma xwe bigihînî devê xwe destê çepê. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Belê em guhayê hedîsa 161ê. Ve an Ebî Ebdillah En-Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhuma Ebû Ebdullah Nu'manê kurê Beşîr hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, Qale semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam sehd kira, hûrî digot, Belê, ha, yusewwî sufûfena hetta nexêr min ji pêxemberê min dît pêxemberê Xwedê kane Resûlullah yusewwî sufûfena hetta keennema yusewwî bihel qidahe wextê em me mêj dikira me mêj bikira cimaet bêjin mela dibêjin Sewwû sufûfekum rahîmakumullah, Sefa xwe rast bikin, Xwedê rehma xwe li hewe bike, melayên me niho jî we dibêjin e, bijo ev ji pêxemberê Xwedê maye. Pêxemberê Xwedê welî sefê me, sefê cimaetê welî rast dikiran, wê heç ku çawa mû tîrê xwe, wextê mû bov ji hedefê, bov ji armancê, mû tîrê xwe lê rast digire, diqeno biçe kevanê xwe rast digire, diqeno tîrê ma biçe bikî hedefê, hedefa xwe bide, welî safê me rast kir. Heç ku mû tîr û kevanê xwe rast bike, wele rast bisekine lingê wa, serê tiliyên lingê wa jî rast hebû dibe, welî safa û bi hevdu şidandî be, welî safa me rast dikira, keennema yusewî bihal qidahe, heç wekî Tîr û kevanê xwe rast bikira. Heta raa raa enna qed eqelna enhu. Welî dewam kir, dewam kir heta nêrî em elimî vê ye ha. Em elimî me ket aqilê me de, ket zêhna me de, me bi xwe vêca sefê xwe rast dikira. Thumma xerace yewmen feqame. Heta kade yukebbiru rojkê ji mala xwe derket û qamet hat anîn û sekinî de qana nimêj bikin. Niyeta nimêjê bînim cemaet yanî bi îmam. Fera'a raculen badiyan sadruhu mine safî. Nêrî zelamê ku li şûn xwe va nêrî nêrî zelam li safê de, safa cemaetê de piçkê singê wî çoyî pêş. Yanî tam ne rêza safê de. Piçkê singê wî çoyî pêş. Mine feqale ibadallah letusewwun letusewwunne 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 sufûfekum ew leyuxalifennallahu beyne wucûhikum. Got, Ey îbadên Xwedê, ey ebdên Xwedê, ey mu'minna, yan hûn ê sefê xwe rast bikî tam, bi temamî, yan jî Xwedê yê rûyê hewe ji hev de vegerîne. Yanî hûn îxtilafê bikeve neqeba hewe de, hûn êdî li rûyê hev nanêrî. Yanî hûn ê bikevî îxtilafê û bikevî. Yanî hûn tifaqa hewayê xirab bibe. Yan hûn ê sefa xwe tam çêkî yan jî Xwedê rûyê hewa ji hevdi vegerîne û tifaqa hewa xirab bike. Xwedê me muhafaza bike înşallah. Lazim e tifaqa misilmanan her wextê yek be. Bira misilman birayê misilmanan e. Belê. Em guhayê hedîsê ha. Ve fî rîwayetin li Muslîmin. Ve fî ha ilm exêr. Veja serê vê hedîsê ev bî, serê vê hedîsê ev bî Pêxemberê Xwedê hûr digoto cor û marna letusewwunne letusewwunne sufûfekum ew leyuxalifennallahu beyne wucûhîkum yan hûn ê sefê xwe rast bikî yan jî Xwedê îxtilafê bixin neqeba hewa de mana her du hedîsa yek e. Belê. Em guhayê hedîsa 162. 162. Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu qal, İhteraqet beytun bil Medînetî. Ji Ebû Mûsa Eş'arî hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Xanîkek li Medîneyê de şewitî, agir ketê yanî şewitî, şewat çêbî li Medîneyê de. Bilmedi ala ehlihi minel leyl. Veca ser xwe ser ehlê malê de şewitî. Yanî şewitî û ehlê malê jî zarar jî dîtin. Şev şevê felemma hudditha Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem bi şe'nihim veca wextê ew bûyer ew hadîse ji pêxemberê xwe de re hat gotin filan mala filan kesê şewitî û wa jî jî zarar dîtin şev. Veca ev hedîse heş pêxemberê Xwedê re, ev bûyera heş pêxemberê Xwedê re hat gotin, Qale inne hazihi nara aduwwun lekum. Pêxemberê Xwedê got, Ev agirê hewe, ev agirê he neyarê hewe ye. Agir neyarê hewe ye. Malê me agirê cehennemê Xwedê me jê biparêze. Ew parçeyê ji wê agirê cehennemê ye, agirê me. Fe iza nimtum fe atfiuha ankum. Wextê hûn razayî agirên xwe bitemirînin. Çimku berê ne wey nuhu xanî mesela em ji beton bî û koç bîn yanî dar bîn, axşab bîn, tiştê welî bîn zûka agir digirtan. Yanî wey mesela xwe denekê carna li gunda de xanîkê de şewatî yanî gund 10 mal şewatîn belkî gund hemî di şewatî ha wextê hûn razayî agirê xwe bitafînin tewsiye li wa kir. Zemanê me de jî welî ye mesela lambê xwe em bitafînî em bijî prîze tiştik prîzê de hebe em jî derînî. Hem îsraf nebe û hem jî tehlûke ji me re çênebe. Yanî Pêxemberê Xwedê ser va tiştê hûrî jî disekine. Ev hedîsa he muttefequn eleyh. Yanî Buxarî û Muslim her diko ser îttîfaq kiriye, her diko veyral kitêba xwe de qeyd kirine cih danê. Ve enhu qale, dîsa ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin, dibêje Ebû Mûsa Xwedê jê razî be, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Înne mesele ma be'aseniyallahu bihi minel huda vel ilmi kemeselî geysin. Ew hîdayeta, ew rêrastiya, ew nûrha ku Xwedê bi min re rêkirî ji hewe re, mesela wê nûrhê, ew nûrha, ew hîdayeta, ew rêrastiya Xwedê bi min re rêkirî şandî ji hewe re, mînaka wê weke mînaka barankê ye, weke mînaka barankê ye, esabe erdan. Vêca ser memleketê de hat. Ew baran bariye li erdkê, li cihekê, herêmêkê, fekanet minha tayyibeten qabiletil mae feenbetetil kelea. Vêca hin axa, hin erdê wê wê herêmê. Çi bî? Spehî bî. Axa wê spehî bî û gelî dexl û dan spehî çêdikir. Qebilet el ma'a av qebîl dikir, fe'enbetet el kela'a wel uşbe el kethîra gel dexl û dan û hişînahî jî hişîn dikir, dida yanî dertêxist yanî axê gelek gelek û dewlemend bî û wextê baran lê tehta cih da hişînahî spehî jê derdiket. Wekanet minha ecadîbû ecadîbû emseket el-ma'a fenefa'a Allahu biha en-nase feşeribû we seqew we zera'û vêca hij wê axê webî hişk bî ne zengîn bî ne yanî Dewlemend bî, ew ew ox ne gelek xweş bî, hişk bî, em jî kirij bî. Vêca ov digirt, em jî çal bî, vêca kirij bî, ov digirt û xel tehtan ew ov tê de kum dibiya, tehtan jê tên jê vedixwin û didin heywanê xwe û em jî li wê de dikişînin erdê xwe pê av didin. Lê belê hişînahî jê çênabe, erdê hişk û kirij. Lê belê ovê digire. Ha. Ve asabet minha taifeten uxra innema hiye qi'a'un la tumsiku ma'en ve la tunbitu kela'en fezalike meselu men fequhe fi dinillah ve nefa'ehu ma ba'atheni Allahu bih. Vêca ew baran ser hin qismi dî axê re hat, ew ax hem kiriş û hem meyla wê heyî. Yanî ne rast. Yanî hem kiriş dexl û dan çênakir û hem jî ne rast û vêca ew baran tehta pê de diherikiya û diça wey tehtka wey mesela tiştê welî yanî qovê xwelî nagirt ne dexl û dan hişîn kir wê erdê û ne jî av digirt xel feyde jî bibînin belê înnema hiye qî'anun la tumsîku ma'en hem ne av digirt wela tunbîtu kela'en ne de ne jî geya hişîn dikir dexl û dan hişîn dikir. Fezalike meselu men feqehe fî dînillah we nefe'ehu Ha, vêca ev hîdayeta bi min re Xwedê rê kirî, ev Qur'ana pîroz, ev hedîs, suneta, suneta me, ev dînê mubînê, dînê mubînê Îslamê weke wê baran e, weke wê rehmetê ye. Tê, vêca hin însan hene, qelbê hin însan hene weke wê wî erdê xweş û erdê zengîn û vêca dexl û dan û hişînahiyê çêdike. Hem ovê digire û hem jî hişînahiyê dertîne. Yanî qelbê hin însan û ew însanên alimê abid, alimên rebbanî hene, hem ilmê wan heye û hem jî emelê wan heye. Yanî hem tiştê qenc dikin û yanî hem ilmê wan heye yên du re însanan re parve dikin û hem jî ew bi xwe pê ilmê xwe diçin, ilmê xwe tetbîq dikin. Ha! Yanî wextê ilmê Xwedê, nûrha Xwedê weke barankê ket li qelbê we de, qelbê we weke em bijî latikê, weke erdekê hişîn û kulîle û fîkî û der jê derdikevin û exlaqê xweş û emelê sibehî jê didin der, hişîn dibin tê de menen. Hem ew feydê jî dibînin û hem însan feydê jî dibînin. Yanî li dîn dînê Xwedê de bin alim û feydê di pî wî ilmê Xwedê feydê din yên dijî. Ma we nefe'hu ma be'atheni Allahu bihi fe'elime we elleme. Hem ilmê Xwedê digirin, ilmê dînî digirin û hem jî insana didin hînkirin. We methelu men lem yerfa' bidhalike re'sen we lem yeqbel hudallahi allezî ursiltu bihi. Vêca mînaka yê dûvahê kî ye? Ew ê ku Wehy, Quran jê Quran jê re nazil bî, ji bo me nazil bî, vêca ne wî ilmê ji xwe re digirin û ne ew feydê jî dibînin, ne feydê didin kesên di. Yanî vî guhê we re diçe, guhê di re derbas dibe û dibînin û îstîfadê cî jî nakin. Ha, Xwedê me neke ji we qisma. Vêca qismi di heye, weye alim in, Ilm, ilm digirine û ji xelkê re jî dibêjin lê ew bi xwe mixabin pê naçin, pê emel nakin. Ev jî mînaka wî erdê navçe. Ew erdê mesela avê digirin vêca lê belê dexl û dana hişîn nake. Çiqa mînakê sibehî ye. Pêxemberê Xwedê inceq kar bi vê mînakê bide. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa hem Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, rîwayet kirine. Em hedîsêkê jî bixwînî vê dersa xwe temam bike, Xweda hez bike. Hedîsa 164 ê, Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Cabir hate neqilkirin. Sahabiya Pêxemberê Xwedê Cabir, Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Meselî we meselûkum ke meselî reculin ewqede naran. Mînaka min û hewe weke mînaka zelameke ye û ji xwe re şevê agir kiriye. Şeva şevek tarî de ji xwe re agir kiriye. Fece'alel cenadîbu wel ferâşu yeqe'ne fîha. Vêca kusk û em bîjî hin heşerat hin kusk, kusk hûn zanî çi tişt e weke weke kulê, kulha biçûk kule jê dibijin kusk û wenî em jî böcek ke ew kusk û em bîjî ew peblîstankên şêvê derdikevin jê re dibijin perwane û ew kusk û perwane tên xwe tavjin wî agirê de. Vêca xweyê wî agirê ew ê ku ew agir berdayê, ew agir pê êxistî, vêca dibe mani'ê wa. Xwe netavjin êgir de, xwe netavjin êgir de vêca ew jê didan alîkê. Malê me wextê şevê mû çirakê, lampakê berditê an jî mû agirekê bigire, te nêrî ew peblîstankê biçûk û ew mesela kulih û hin heşere meşere têne têne agirî. Xwe tavjin agirî de carna xwe dişewitînin. Ha yanî yekê agirê kiriye deqena yanî însan pê şaxa bibînin pê zerarê nebînin vêca hin xwe tavjin wî agirê de. Wehuwe yezubbuhunne anha vêca xweyê wî agirê men'a wa dike ji wî agirê deqena ew peblîstanik û ew Kuleh û kusk xwe netavjin agirî da, We ena axidû bi hucezikum anin nar we entum teflutûne min yedî. Vêca agirê cehnimê ew jî mehlî me cezayekê Rebbil Alemîn e. Heçke guneh in, tiştên guneh in, tiştên heram in, ew mînak û agirê cehnimê ne. Vêca Ez ep dowa hewe re digirim, ep em jî bi yaqa hewe re digirim, pistowa hewe re digirim, diqenim hûn xwe nadojin agirê cehnimê, ez hevza xwe dikim ji hevza hewe dikim ji gunhên ku berê hewe bide agirê cehnimê Xwedê muhafiza bike, hûn hawarî û bi timî berê xwe dî herama, berê xwe tişta ne li cihê xwe de. Vêca ev jî gelek gelek mînakê spehî ye. Heçke cehnime ye. Vêca heçke ew heramên berê mo dide ogirê cehnimê weke ogirke ye, weke ogireke ye. Vêca însan weke perwana, weke peblîstanka, weke kuska, weke kulha û xwe tavjin agirê cehnimê, xwe tavjin nav heramî de. Vêca pêxemberê Xwedê mo diparêze ji agirê cehnimê. Belê. Ev hedîsa her jî Îmam Muslim rîwayet kiriye. Xwedê jê razî be. Bila li vê dê bisekîne xwişk û birayên delal heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de. Aha nuhu piştî hewe guhê xwe da vê dersa me cih de bibin abûna qenala me ya youtubê deqena ev evehe gelê bilav bibe û gelê însan îstîfade jê bikin. Xwedê ji hewe razî be înşallah.